32 sal evro derbas dibin li ser raperînê yan bijin serheldana Herêma Kurdistanê. Di dema van 32 salan de pêgehê aborî Herêma Kurdistanê di çi ast de ye? Verêj û karvedanên serheldanê raperîna Herêma Kurdistanê heya çend bandoriyeke baş li ser pêşveçûna pêgehê aborî Herêma Kurdistanê dirust kiriye. Herêma Kurdistanê heta çend kariye pêgehekî konkrîtî yê aborî li ser asta navxwe derve dirust biketin. Asta aboriya Herêma Kurdistanê di demên dahatî de wê ber bi kî ve biçîtin? Gotûbêjekê digel birêz Doktor Rêber Fetah, mamostayê zanîngehê û şarezayê aborî ji stûdiyên me li Duhokê dikin. Doktor Rêber tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Rengvedana serbexweyiya yan bijin raperîna, rengvedan û serbexweyî û raperîna sala 1991ê heta çend karîgerî li ser pêşveçûna aboriya Herêma Kurdistanê dirust kiriye? Belê. Zor spas serhildan li miletê Kurd pîroz bîtin. Serhildan ji xwe belkî sîmayê wê serekî guherîneka siyasî bi xwe ve girtibît û rejêm nema û êdî desthelat bo desthilata Kurdistanî. Lê ya giring em bêjîn bi serhildanê sîstemekê aborî yê Iraqê ku li ser Herêma Kurdistanê hat bo sepandin, hate ladan ku sîstemê sosyal Be'sî bû ku yan sosyalîzma Be'sî ya ku hemî tişt bi destê hikmetê ve dihate birêvebirin, aborî ji layê hikmetê ve dihate birêvebirin. Eve ev sîstemê aborî bi hatina serhildanê sîstemekî aborî hate ladan. Em berev bê sîstemiyê çûn ya rastî bît em bêjîn. Dema piştî serhildanê Herêma Kurdistanê xelkê Kurdistanê bi giştî tecruba îdara aborî nebûye. Lewma jî piştî serhildanê hêdî hêdî dest pê kir em ser çi sîstem çi şêwaz aboriya xwe birêve bibeyn. Rih û rîşalêt me sosyalizmê sosyalizma Be'siya de bûn. Lê tetalua me û dîtina me û serkirdatiya Kurdistanî bi taybet dîtina wan bo welatên pêşkeftî ew bû ku berev sîstemekê azad ya aborî ve biçîn. Hêdî hêdî ji sala bêjin 91 were û heta niho em ê roj bo rojê pêngava tavêjîn ser sîstemê aboriya azad pêşkeftinê bibeyn û me qonaxên baş jî havêtin rastî bîtin. Di van bêjin 32 salan van sîh salê di borî de Me pêngavê baş havitin li ser sîstemkirina aborî li ser şêwazê aboriya azad. Evê me çend armanc bi cih înan rastî ev e cihê pisyarê ye. Li kîrê me xeletî kiriye, li kîrê me diristî kiriye cihê pisyarê ye. Lê li dimahiyê piştî 32 sala em dibêjîn Herêma Kurdistanê li Rojhelata Navîn ji riyê aborî ve ya bûye nimûneyek ku li welatên dewrûber Pê tihêde gotin yan ku dibêjin Herêma Kurdistanê nimûneyeka serkeftî ye. Ev amaja wê yekê ye ku sîstem girtina me ya aborî em şiyayne li ser pêgehên dirist ser perewê dirist biçîn û nimûnek bîn serkeftinê bi cih bînîn. Eger li Rojhelata Navîn hemî behsê Dubey biken ku yan ku Îmaratê biken weke welatekê şirê sîstemê aborî ve pêşkeftî ye û şiyaya senga xwe peyda biken. Îro bêjim Derece du piştî Îmaratê behsê Herêma Kurdistanê tête kirin wekû pêgehê xwe yê aborî li Rojhelata Navîn şiyaye cihê xwe biketin. Çawa dişê Rontirkê Doktor ew pêgehê bihêzê Herêma Kurdistanê li ser nexşeyê cîhaniyê aborî ji encamê çi ye? Yanî dişê rontir bikey? Belê, pêgehê Herêma Kurdistanê bêguman siyasetek hate peyrewkirin ya aborî ser aboriya azad, mifawelgirtin ji tecruba welatên pêşkeftî, ji mifawelgirtin ji Ewropa da ti bêjin çarçovê rastiyê jî dabîn xelkê Kurdistanê û serkirdayetiya Kurdistanê di van sîh salê borî de Pitir Ewropa dît ji ku welatên erebî bibînin, tecruba welatên erebî bibînin. Xelkê Kurdistanê ez bêjim heta 50% eger pitir jî nebîtin ew e ku tecrûba Ewropa dît çi bi rêya ragihandin û sosyal medyayê çi jî xelkek seredana wêrê kiriye û vegeriyaye yan li wêrê jiyaye û vegeriyaye. Hêdî hêdî pêgehên aboriya azad li Herêma Kurdistanê hatine çandin. Serkirdatiya bêjîn Herêma Kurdistanê bi bawerî vî sîstemê aborî şiya şengisteyî danîtin. Rast e hêşta em ji ruh û rîşalên sosyalîzmê û hemî tişt divêt hikûmet biket û hêşta kêşa me ya serekî ya aborî ya niho jî li evê li sala 2023 hêşta kêşa me ya serekî eve ye ku hikûmeteka mezin me ya hey, hikûmetek me ya hey pê çênabîtin xelkî bi xudan biketin ku eve hêşta ruh û rîşalê wê yê Sosyalîzma Be'siyane divêt hikûmet xelkî bi xwe dan biketin. Hêşta kertê taybet neşiyaye xwe li ser pêt xwe rabigirîtin ku bîte kertê aborî ku aboriya herêmê it lepê kertê taybet da bît net lepê hikûmetê da bîtin. Bes haleteka nizbî ye. Me bi hevberî digel Iraqê, digel Îranê, digel Sûriyê, digel dewrûberên xwe welatên li dewrûbera me pêngavê di baştir havêtîne. Lewma jî em şiyayne pêgeha xwe dirist bikin. Xala duyê ya serekî ku em şiyayne pêgehê Herêma Kurdistanê hêz bêxîn li ser astê cîhanê, ew îdarekirina hekîmane ya hikûmet serokatiya bêjin hikûmetê yan serokatiya Kurdistanê, serkêşiya Kurdistanê di peywendiyên yanî Davos, Ev e bo çendîn car e serokên hikmetê yên berê yên û di Davos de û peywendiyên di Davosê digel Kopa Dubey dîsa pişikdar in. Li her bêjin komvebûneka aboriya cîhanî ya ku bo rêkxistina aborê li ser şengistekê azad tête kirin, Herêma Kurdistanê wekû serkirde wekû aborî tê de pişikdar e. Xala diya herê giring mesela petrol û neftê ye ku Herêma Kurdistanê senga xwe bi hêz hê xistiye. Baş e doktor, te behsa bihêziya senga aborî kiriye Herêma Kurdistanê li ser astê nêvdewletî, te ev xale jî îna nebe. Lê lewaneye xelkek niha guhdariya te biketin, yanî bêjitin baş e serbarî vê yekê eger Herêma Kurdistanê aboriyeka bihêz hebîn li ser astê nêvdewletî, boçî li Herêma Kurdistanê ev qeyranên aborî hêjta berdewam in? Kak Ebas qeyran hemî welatayê tên. Emrîka hêztirîn aboriyê abor e ser astê cîhanê û serkêşiya abora cîhanê diketin. Lê dîsa jî xelkekê tê de heyî yê hejar e, xelkekê tê de heyî şiyanêt îhtîmale peydakirina Bêjin daneke xwarinê nîne. Ev e tişteke li hemî welatayê heyî. Em dema dibêjin aboriyeka pêz, ez ê behsê wê yekê dikem ku dahatê takekesî îhtîmale berî notoyekê li Herêma Kurdistanê sed dolara ne derbas bû. Baş e. Noke dahatê Herêma takekesî li Herêma Kurdistanê bi hidûdê 5000 dolar. Weko têkrayî ez ê behs kem. Eva tu dibêjî ku belkî xelkekê nerazî ye, ji wê çendê têt ku needaletekî hey vêt em îtîrafê pê bikeyn. Needaliyeteke dabeşkirinê de ya hey ku eve jî êk ji bêjin sîmayên aboriya azad in di needaletî peyda dibîtin, zengînê gelekê mezin peyda dibin û hejar jî peyda dibin. Karê hikûmetê ye, karê sîstemkirinê ye, îdarekirina aboriyê ye ku pişêtin vê needaletiyê kêm biketin. Em hemî digel wê yekê ne ku ev needaletîye kêm bibîtin yan ku hejar hejarê nebîtin xwarinê bi xwe yan nebîtin pêtiviyên xwe dabîn biketin, kêmtirîn pêtiviyên takekesî divên bihine dabînkirin, ji saxlemiyê ye, ji perwerdê ye, ji xwarinê ye, ji vexwarinê ye, Ji bêjin em weko dibêjin pêtiviyên fisyolojiyên her take kesekî ku berdewam bî ser jiyanê eve mîte ser erkê hikmetê û ez bar dikem kar jî ser vê çendê tê kirin taybet kabîne neheye hikmeta Herêma Kurdistanê li ser vî çendê gelek kar diketin. Doktor gelek car behsa vê yekê dikin tu jî dizanî ku dibêjin girîngîpêdana welatên cîhanî yên pêşketî Di sîstemê aborî de ji Herêma Kurdistanê ji ber hebûna neft û xazê ye, xaza sirûştî ye li Herêma Kurdistanê. Pirsiyar ev e ye, eger bê tu di sibê rojê de yanî neft û xaz pêgeyê xwe ji dest biden yan jî nirxê xwe, payê xwe ji dest biden li ser astê cîhanê yan nemînî tu li Herêma Kurdistanê. Aya Herêma Kurdistanê kariye pêgehekê wiha konkrîtî dirust biketin di feraxa wane da jî, di nemana wane da jî wekû xwe bimînîtin? Pisyarek zor cihê xwe de kak Ebas. Bi rastî tirsa me jî ev ye. Eva dibîtin heta niho ev xweşgozeraniya nizbî ya li Herêma Kurdistanê hey dê ya berdewam bîtin eger pêgehê petrolê me nema. Ev e tecruba Îmarat ya Siûdiyê ya gelek welata ya hey dê tu çawa şêy ev e jî erkê hikmetê ye yê niho ku kar ser tête kirin. Ez bawer dikem planên stratejî jê têne darêtin û êk ji wan pêngava ku bêjîn Kelûpel û berhemê me yê navxweyî hêdî hêdî hind zêde bîtin biçîte ji derve. Welatên zîrek, welatên şaraza ev e ne ku dema dahatek bo te tê tu wî dahatî welê bikey ku eger ev dahate hate birîn jî tu bi şeyî xwe li ser pêt xwe bigirî ku êdî jiyan ya berdewam bît û pêşkeftinîn ya berdewam bît. Ev dahatê niha yê petrolê yê bo Herêma Kurdistanê tihêtin eger hikûmet Ez bar dikem di qonaxê di borî de bi rengekê berçav eve nehatiye kirin. Bes min baweriya heyt niho di hikûmeta nî de û yê di dahatî jî de zor kariyê li ser vê çendê têde kirin û min agahdarî hindek pêngava jî heye ku ku kak Ebas ev dahate bihête bikarînan tirsa wê yekê ev pisyara te kirî eger ev petrola nema yan baha wê dakeft em şêx xwe ser pêt xwe rabigirîn. Di noke de ev Saeta em tê dan û ha em taxivîn. Eger petrol bête birîn bi rastî wela wez'ê me dê zor xerab bîtin. Bes piştî pênc salê dî eger hate birîn her dê wez'ê me xerab bît yan ne vedmînît ser îdarekirina hikûmetê û karbidestên aboriyên Herêma Kurdistan karê çend şên vêken. Em eger pêşbînî bikin heta deh salê dî dê petrol ya berdewam bît. Vêt em kar bikin ji bo hindê heta deh salên dî heger petrol nema Em şên xwe ser pê xwe re bigirîn wekû welatekê berhemhêner êdî piştbestinê li ser hêza xwe ya berhemî bikin. Ji ber ku li Herêma Kurdistanê hêzeka mezin ya berhemî ya heyî, hêzeka çandinê ya heyî, hêzeka geşt û guzarê ya heyî, hêzeka bêjîn mirova ya heyî, mirovê bi hêzê heyîn. Em va bi kar bînîn ji bo hindê welatê me her li ser pê xwe bimînîtin. Birêz Doktor Rêber Fetah, mamostayê zanîngehê şarazayê aborî ji stûdiyên me li Dihokê digel me wî gelekî spas Doktor.